Bi navê Xwedê mezinê dilovan, sêyî meha 12 2023 devera Geverê. Gotineka mezina dibêjît, ne car bin ve wekî her car Xwedê êke û dergeh hizar. Yan jî benî diken û tekbîrê Xwedê didetê teqdîrê. Hakimek û xulamê xwe yan xilmetçiyê xwe bi nav bajêrî de çûne xwar, vê kûlanê û kûlana he, vê kûlanê û kûlana he, derê malekê de jinkek dît, jinkeka geleka berketî bû. Çawa çavê hakimî vê ket, haşa dilê hakimî lê xelet bû. Îna zivirîn bereb mal ve çûn, îna hakimî gote xizmetçiyê xwe. Gotê tu nizanî ew çi kiçik bû, çi jinik bû, ya kê bû, kiça kê bû, an jina kê bû. Îna gotê ya hakim ew jina necarî bû, ya filan necarî. Îna hakimî gotê kiça kê bît, jina kê bît, haşa vêt ew bû mi bît. Geheştine mal, hakimî gote xulamê xwe, dê here qasidya min bigehîne necarî, bêjê heke heta spêdê barekê hîrkê xîzanî bo min lêk nedet, dê serê wî lê dem. Hîrkê xîzanî wextê darî mişar diken, ew hîrkê ji ber dikevît. Panê 10 roja jî necar neşêt barekê hîrkê xîzanî bo lêk det. Îna xulamê wî rêka xwe girt û hate ber dergehê mala necarî, dergeha quta necar hate ber derî gotê te xêre kerem ke, îna gotê ez qasidê hakimî me. Hakimî ya gotî heke heta spêdê bo min barekê hîrkê xîzanî lêk nedet, dê serê wî lê dem. Û rêka xwe girt û zivrî, îna necar gelek aciz bû û posîde bû û gelek xem ket û zivrî mal, gelek û gelek wez'ê wî xirab bû. Panê haşa dewa namîsê ye, necarî jî zanî yê aqil bû, zanî ev e hêcet e, haşa da namîsa wî bixwe bet. Û dîsa panê rih jî ya şirîn e, yanî du nexweşî ketine ber singî. Îna necar hat û çû yê posîde û nexweş û mabeynekê jina wî hat berê xwe detê, necar gelekê aciz û bixem e. Îna gotê camêra te xêr e te çi ye? Tu neyê normalî, tu neyê aramî wekî herû, te xêr e. Îna gotê ma min çi xêr e? Gotê vê sibê xêr tê de nemaye. Gotê nûke qasidê hakimî hat bû, got heta spêdê tu barekê hîrkê xîzanî bû min lêk nedey dê serê te lê dem. Û got ez zanim jî ji ber te ye, min bikujît da te bixwe bet. Panê dewa namîsê ye û pa rih jî ya şirîn e, ma hêj yê bi xem nebim. Hindî jinka wî hatê berda kir û got û bihêna xwe firheke û çi bey Xwedê naqewmin, neherê hakê necar neşiya xwe, necar mabeyn bû mabeynê xema wî zêdetir lê hat. Îna mabeynekê jina wî hate ber singî. Gotê necar bin ve wekî her car Xwedê êke û dergeh hizar. Neherê kî dê necarî aram ket, kî dê hawîş ket, kî dê xema wî întexarê. Bêjin bû şev û şev ser de hat û jina wî jî kete ser cihê xwe, ew jî li wara hat û çû, gelek û gelekê qehrî xewa wî nahêt, ji xema de û ji qehra de û bêjin bû berê spêdê. Berê spêdê êkî li derî de, rûpên ji dilê necarî hat, got ev e hat dê serê min lê den. Îna panê necar hindî yê bi xem û posîde ye, neşiya biçît îna jinka wî çû. Jinka wî çû dergeh vekir, berê xidetê êkê li ber derî gotê te xêr e. Gotê ez qasid im, ez ê hatîm, bêje necarî sindirîkekê, tabîtekê bû hakimî çêket, hakimê me yê mirî. Hakimî emrê Xwedê yê kirî sindirîkekê necar bû çêket û zivrî û çû. Jina necarî jî zivrî û hate dev, gotê ma min çi digote te? Camêro gotê xêr e çi çêbûye? Hatine do min biben gotê nexêr. Nexêr. Got ew qasid bû hat bû got bêje necarî tabîtekê sindirîkekê çêket hakimê mirî. Hakimî emrê Xwedê yê kirî. Dê vê car rabe sindirîkekê bo hakimî çêke da bikene tê de bene nav ziyareta bikene di gorê wî de. Ha eve ye hakimî hakimî tekbîra xwe kir necarî bikujît namîsa wî bi xwe bibet. Belê teqdîra Xwedê Teala jî wesa bû necar sindirîkê bo hakimî çêket. Hindî min bivêt û te bivêt. Ez hez kem û tu hez key, ne bi min e û ne bi te ye, bi wê ye ew a Xwedê hez ket. Dê ew bît ew a Xwedê gotî. Vêca ha eve ye heku dibên ne car, bin ve wekî her car, Xwedê êke û dergeh hizar. Welhemdulillahî Rabbil alemîn.